Ev 6-7 rojine weka girti yanî 10 rojî hebin wan jî ew jî ber xwe din hikûmeta Iraqê çûye yanî dora wan sîm bikin dorpêç bikin yanî me jî nabê bila ew jî ber xwe bidin yanî em jî pişta wan in. Me vî weka hikûmeta Iraqê em şermezarê dikin çima nike çûne Mexmûrê. Yanî ev çend salê xwedê ne ew jî kir wisa nike çadira de ne. Yanî bila ber xwe bidin em jî kê ber xwe din ji ber wan em jî kê wan veçin çi gavî weka mihtacî me bûn em jî kê pê veçin yanî ew jî ki me vehatin ê rojava me vehatin yanî sêyî meha heşt ew wan jî texsîr nekirib me vehatin. Niha me jî çadirê ji ber wan vegirte bi sê rojin e. Yanî ew jî bila berxwedaniya xwe bikin. Yanî em silava jê re çînin. Yanî qeweta wan a xweş bila ber xwe bidin, nehêlin dora wan dorpêç bikin. Yanî sîme bi zehmet e. Yanî weke hepsiya ye. Yanî li kampê li Başûr de jî wisa nikêbû dora wan sîm kiribûn. Yanî nedihiştin xêrî derîkî bi tenê nebû. Wisa nike alem min wî derî bi tenê re çû hat. Yanî vêna wê derê jî wisa bikin, min Mexmûr jî wisa bikin. Yanî hikûmeta Iraqê re qebûl nakin vî tiştî bi serê wan jî bikin bi serê weke ew jî miletê me ye. Yanî bi serê wan anî wê bi serê me jî wisa nikeyînê. Niha nike em bêjin jî dora me na dorpêç kiriye, dora me jî ka dorpêç kiriye. Yanî hemû Mexmûr pêk ve girêdayîne. Dizanî wan ji ber ji ber nehê cotmehê wan vî pêk bînin çima nike em nahilin pêk bînin em jin rabine ser xwe em berxwedaniyê dikin. Niha nike çend ji me şehîd jî bibin û çend ji me bikevin hepsa û zêndana jî em guh nadinê tê em nahilin Dora Mexmûrê jî dorpêç bikin, nahilin dora Şingalê jî dorpêç bikin. Em berxwedana wan pîrozî dikin, xelkê Mexmûrê. Em wan silav dikin, wan dayikê îro vê siyaseta dijmin qebûl neke, em wan dayika silav dikin. Çawa ew dayik li ber xwe din û çawa îro siyaseta vî dijminî qebûl nakin, em dibêjin saeta wan û serketin jê re 2017 li bîra me re anîn. Çawa jinê Êzidî xendeq xetimandin û li devê şefera de û rê li pêşmerga girt, ew jî wisa îro li ber xwe din. Em îro weke dayikê Êzidî piştgirîtiya Mexmûrê dikin. Siyaseta dijmin îro cêşê Iraqê jî û Iraq jî kiriye xefkû davê xwe de. Em hêvî dikin ji hikûmeta Iraqê nekevin davkê ê dijmin de îro. Nekevin bin siyaseta a Erdogan de. Erdogan ti tiştî î baş nekiriye xêr qetilxwînê, xêr komkujiya. Xêr zarokê Êzidiya, xêr zarokê hemû mileta şehîd têxê. Bere nekevê bin siyaseta Erdogan de. Bere berê me û cêşê Iraqê nekevê ye. Em vî tiştî naxwazin. Û hetanekî ruh li ber bedena me heye, em ê dîn piştgirîtiya Mexmûr kin, em piştgirîtiya Rojava dikin, em ê li ber xwe sekinin, em siyaseta dijmin qebûl nakin. Û careka di dayikên êd Mexmûr bi hezara şehîd dana, bi hezara birîndar dana. Yek yek nikare ciyê wan jê bibe. Yek nikare dora wan bike xendeq û û bike sîm. Wê li ber xwe bin, wê li pê şopa şehîdê xwe bin, wê li pê şopa zarokê xwe bin. Careka di vî siyaseta vî dijminî kesa qebûl nake. Fikre ketiye nêv. Vî miletî çi Êzidî bê, çi Rojava bê, çi Mexmûr bê li her çar pirçê Kurdistanê fikre ketiye nêvan û vî fikrî bindestiyê û koletiyê qebûl nakin. Siyaseta dijmin careke di qebûl nakin û ya vî fikrî jî bê yek heqê xwe nabê. Bara dinya hemi baş zane ya fikrê Evdela Ocalan be yek heqê xwe nabê. Însanek heqê xwe nabê. Em serketinê ji xelkê xwe mexmûr re dixwazin. Em dibêjin saeta wan e xweş îro li ber xwe din û rabin li ber siyaseta vî dijminî. Û serketin serketin înşela a vî miletî ye. Keske sore şan pîroze destana bî û berbanga xweş newroze şewqa rojê avê di avê dibirî. Dema dewre her pelata xewn û xeyal. Bi coş tê deşt û geliya kanî derbûn li ser çiya û ba. Ez bi dayika xwe re hatîme bin vê çadirê ji ber Mexmûrê, ji ber berxwedana Mexmûrê. Ez dixwazim berxwedana gelê Mexmûrê, zarokên Mexmûrê pîroz dikim. Em zarokê ê Çingalê bijin Şingal, Mexmûr, Rojava yekin ticara binakin.